Eliye Muhammed hevserokê desteyê tenduristî yê Kantonê Efrîn û Şehbe. Wek tê zanîn ev bî şeş sal in derbas bî em derbasî salê heftê dibin. Zor û zehmetiyê milet ku di hundir Şehbe de dikişînê berdewam e. Lê ema vê dawiyê de zêdetir ji destpêkê milet derbasî Şehbe bûye di hîsarekî de bûyî. Her tişt li ser we tê qutkirin. Bi taybet hîsarê herî mezin zêdetir li ser tenduristî û alavên tenduristiyê yê ku ku em bikanibin bi milet re bibin alîkar. Bi rastî vê demê dawiyê de în zext û zor zêdetir bî. Ji ber ku wek dermanê ku em dibên nuqteyên me di hundir Şehbe de hene zatî du xeste ne û şeş nîqatên me û din jî hene. Zêdetir em kanibin bêjin wek wê meşfê ku tê zanîn meşfek awarte ye. Ji destpêkê milet derbazî Şehbe bî. Ev meşfa hat avakirin bi gorî derfetên dest me de zor û zehmetiyê lê ema heyanî mekanî wek qadê tenduristiyê li ser piya ma û kanîbî hin doktora derbazî vir bike yan jî doktorên di hundir Şehbe de wek xizmetê miletê xwe bike giştî derbazî navendê xwe bûyîn çi nuqte dibe çi xeste dibe heyanî kanî biba bi milet re bibe alîkar û hinekî astengiyê ku dikişînin sivik bikin li ser wê. Lê ema di vê dawiyê de rastî zehmetî zêdetir bî. Piranî ji milî demê av hatiye qutkirin û zor û zehmetiyê demê havînê de derbaskirinê derman, derbaskirinê mubîdet heşeriyê li vi derê wek tê zanîn beşik ji Şehbe zêdetir li wir leşmaniye hebê leşmaniye zêdetir bî bi rastî ev sal pir zehmetî bî li ser me ji ber ev hîsarê dawiyê pir zextekî mezin li ser me çêkir. Yanê belkî di gotinê xwe de jî me behs kirin şeş nîqatên me hene. Li her cihekî wek nahiye di hundir Şehbe de belavkirî ne. Zêdetir di hundir nuqta de em bêjin dermanên muzmên tê belavkirin wek îsafetên ewelî tên çêkirin. Hin roja doktorên daxiliyê lê dewam dikin. Ji ber mesafetê navberî wan û xestê de hinekî dirêj e. Hewldanê me zor û zehmetiyê ku milet xwe pêgînê meşfê hinekî em kêm bikin. Wek tê zanîn di hundir Şehba de jî meşfê Avrîn meşfê gel e. Mecanî ye bi her awayekî de milî dermên de milî nexweşiyê de derbaskirinê wan eyadet û eyadetên ku di hundir meşfê Avrîn de giştî kar dikin giştî bê pere ne. Eynî wê demê qebûlkirinê nexweş a, emeliyetên ku tên çêkirin, alîkarî ji dervayî wê jî demê tê xwestin em wek qadê tenduristiyê xwe didin ber li gorî derfetê ku dest me de tê çêkirin. Yanî heyanî dest me derdikeve em wek qadê tenduristiyê her tim jî em dubare dikin. Heyanî nefesê me û dawiyê heyanî ji dest me derdikeve heta derfetê me dest me de hene çiqasa lawaz be jî lê em li kêlek miletê xwe disekinin û em hewl didin her tim Vê astengiyê, vê zehmetiyê ku di hundir şebe de, di hundir kampa de dikişînin em hinekî li ser wan sivik bikin. Lê hewldanê me her tim hebî. Ew qasa bangawazî me ji munezemetên navnetewî, mafê mirova di her kesekî re jî me her tim bangawazî şandin. Lê ema carekî din em dîsa dubare bikin. Rastî rewşê Şehbe di xeteriyê de her her maye û ê bidûmê jî ji ber ku demê av hat qutkirin, derman hat qutkirin, pêwîstiyên ku milet xwe pê jiyan bike derîbe li ser hat zêdekirin, derfetê jiyanekî baş, rehet Kêm bibe di hundir Şehbe de rastî jiyanê însan di xeteriyê de ye. Ji ber ku em zanin yanî mafê herî biçûk yê mirova jiyanek bi tenduristî. Demê ev jî lawaz bikeve rastî mafê mirova divê li xwe vegerê û li navê xwe vegerê. Ji ber ku kesên di hundir Şehbe de jî jiyan dikin ew jî mirov in e, ew jî mafekî xwe û jiyanî heye ku jiyanekî baş û bi tenduristî jiyan bikin.